Serokvezîr İsrail Binyamin Netanyahu dibêje Îranê li nexweşxanekî me xistî destnaya herbê da bombebarankerina nexweşxana cürma herbî sûce divê were cezakirinê. Gelekî rast dibêje Xwedê bi te de digotin lewra te nexweşxanekî merkezekî tenduristiyê te li Xezayê neyş te temamê ser û binê hev kir te birîndar û nexweş û temamê kesê di xestexane da te bi top û tanga lêxiz gişkuş agir berdawan te pirê wan jî bê saxî kir binê erdê. Eğer di dünyayê de tiştekî bi navê edaletê heq û hiqûq û mafê însan hebe di dünyayê de divê pêşî tu serwerkanê te û eskerê te û hikûmeta te û wezîrê te were mehkemekirin ceza were dayînê. Lê mixabin di dünyayê de tiştekî bi navê edaletê tuneyê Amerîka û Ewropa tev li pişta tê dewletê Müslümanê Zunnî jî ew jî pişta te ne pişta te rast e. Cürma ji te bê pirtir kesî cürma herbê nekir. Te 18,000 zarok û sivîl û nizanim însan kuşt heta 6,000 tu ana hatî behsa cürma herbê dikir.